Nûrşan Hisên, Rêveberiya Şaredariyên Herêma Efrîn. Niha tiştê li Bakurê Kurdistanê diqewime siyaseta akp, siyaseta partiya akp ya faşîst ya siyaseta yek zilamî dide nîşandan. Ji ber ku ev kiryarên qirkirina siyasî ya ku vê dawiyê hevşaredarên sê hevşaredarên Kurd yên şaredariya Amedê, şaredariya Wanê û Mardînê yanî dûrxistin û erkdarkirina qeyûm, erkdarkirina kesên ku ji partiya AKP'ê ve nêzîk li dewsa wan. Rastî jî ev siyaset asta dîktatoriyê jî derbas kir. Ji ber ku em dikarin bêjin yanî Erdogan çi dixwaze bike? Erdogan dixwaze sîstema olîgarşî bide nîşandan, sîstema yek zilamî. Ev siyaset ne li dijî HDP'ê tenê ye. Yanî em dikarin bêjin ji milekî li hember îradeya gel û civakê sekinandine. Xistina yanî hilbijartinên ku çêbûne zaten di hundir hilbijartina de ewqas kiryarên dij hiqûqî kirin û ruxmî vê jî gel bi israr bû ku dengê xwe bide îradeya xwe bide hevşaredarên xwe. Ev siyaset li dijî îradeya wa gelî ye. Ew gelê ku dengê xwe daye van hevşaredaran. Li milekî din siyaset li dijî ne tenê HDP'ê ye. Li dijî CHP bi xwe ye. Li dijî partiyên dîtir yên muxalefetê temsîl dikine. Yanî daxuyaniya Îmamoglû aşkere bû. Ji ber ku Îmamoglû ne ne ji bo ku HDP'ê esas dikirê an jî HDP'ê destek dike ev daxuyanî da. Daxuyanî da ku ev dijî demokrasiya Tirkiyê ye ji ber ku bi xwe jî tirsiye. Niha îro niha îro Amed e, Mardîn e û Wan e, siba jî Îstanbul e. Ev bi xwe destpêk e. Yanî tê xuyakirin ku destpêka qirkirina muxalefetê bi xwe ye, ne tenê qirkirina HDP'ê ye. Yanî heger em rast bifikirin, em dikarin bêjin ku AKP rastî jî pir li dijî aştiyê dixebite. Ji ber ku nameya Birêz Ocalan ya dawî yanî ji bo aştiyê bû. Dest vekirina ji bo aştiyê bû. Xwest yanî Birêz Ocalan pir aşkere got. Got, Eceba HDP dikare şaredariyên gel ên demokratîk ava bike. Ev bi xwe tê wateya perspektîfekê ji bo HDP û ji bo giştî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Ev perspektîf bi awayekî dij ji aliyê AKP'ê ve tê fêmkirin û tê li hemberê tê sekinandin. Li milekî din em dibînin ku partiya BDP, an jî partiya DBP biborîne. DBP yanî partiya herêmên demokratîk ya ku sîwana rêveberiyên herêmî ye li Bakurê Kurdistanê. Di heştê vê mehê de çawa kir daxuyaniyek da ku ev partî xwe ji nû ve ava dike, îskeletê xwe ji nû ve carek din li gorî siyaseta demokratîk ya ku tê xwestin û li gorî perspektîfên Rêber Ocalan yanî wê bide meşandin. Partiya DBP destnîşan kir ku wê siyaseta xwe ya demokratîk li hersê van van hersê şaredariyan bide meşandin. Amed, Mardîn û Wan û Dîlok jî pê ve. Yanî em vana hemû bi hevdu ve girê bidin em ê bibînin ku AKP dixwaze li dijî vê daxuyaniyê derkeve. Yanî DBP destê xwe ji aştiyê û siyaseta demokratîk re dide vekirin ama akp jî wê destî dixwaze qut bike. Li milekî din ger em bibînin ku tiştê ku hatiye yanî helwesta gel hatiye nîşandan rastî jî tê diyarkirin ku bi rastî jî ruxmî ewqas kêmasiyên xizmetê ewqas kêmasiyên yanî herêmî ya ku li ji aliyê şaredariyên HDP'ê ve tê derxistin ama dîsa jî gel xwedî li van şaredariya derket. Ji ber ku gel şaredariyê wek ne wek cihê xizmetê dibîne, wek cihê siyasetê û îradeya civakê dibîne. Yanî helwesta gel pir zelal bû. Gel şaredariyê. Tu carî qebûl nake de yanî bidê destê qeyûman an bidê destê AKP'ê. Xwedî li şaredariyê xwe derket, xwedî li îradeya xwe û nasnameya xwe derket û ewqas ciwan, ewqas jin, ewqas hêja hêza civakê derket ortê û raperînek bi rastî derket. Niha tişta ku li li Bakurê Kurdistanê dibe û li Tirkiyê bi giştî dibe em dikarin navê wê lê kin raperîn, raperîna hemdemî ye, raperîna serdemê ye. Ev raperîn wê çawa bibe, wê dema pêş de rastî jî wê were vemrandin, bi siyasetên dîktatoriyetê wê were sekinandin, ew jî îhtîmalek e, ema îhtîmala din jî ev raperîn berdewam bike û bibe destpêka şoreşekî hundirîn. Yanî helwesta dayikên Kurdistanê, dayikên Bakur rastî jî helwestekî dîrokî bî. Zaten tê naskirin ku dayikên aştiyê, dayikên rêveberên civakê, Leyla Guven bi xwe yanî tiştê ku dikin rastî jî berxwedaniyekî dîrokî ye û berdewamiya berxwedaniya Mezlûm Dogan bi xwe ye. Em dikarin vê bêjin. Wekî din yanî em em bêjin çima sedem çi ye ku Erdogan bi vî awayî hereket dike? Ji ber ku siyaseta wê yê derve hêdî hêdî tê tê ew kirin yanî îflas li îflasê dikeve. Xwest li Idlibê siyasetekê bimeşîne niha Idlib rewşa wê diyar e çawa dibe. Xwest li bi giştî mesela li Efrîn Li Efrîn heta niha jî em em nikarin bêjin bi ser ketiye ji ber ku siyaseta li Efrînê tê meşandin ji aliyê hêzên hêzên rizgarkirina Efrîn her tim darbeyên erê biçûk biçûk e ema di hundir Efrînê de darbeya dixwe û tişta ku dixwest li Şehbayê jî bike heta niha bi dest neket. Tişta ku dixwest li herêmên ewle bike ku dagir bike giştî bakurê Sûriyê ew jî bi dest nexist. Ji bo wê jî dixwaze piştî îflasa siyaseta derve berê xwe dide hundir ji ber ku tiştek bi dest wî de nema. Em nikarin bêjin ku Erdogan şikestiye ama Erdogan destpêka şikestinê ye. Yani destpêka şikestinê jiyan dike. Ger wisa biçe wê Erdogan zaten Nav lê hatiye kirin Hîtler. Zaten Yekîtiya Ewropa jî daxuyanî da, ew daxuyanî jî pir muhim e. Yanî Yekîtiya Ewropa daxuyanî dide dibêje ev tiştê ku tê kirin li dijî demokrasiya welatan e, di dinyayê de tiştekî wisa nebûye. Ama ev daxuyanî têrê nake. Yanî Yekîtiya Ewropa divê helwestekî ji vê bêtir nîşan bide. Neteweyên Yekbûyî divê bi erk û berpirsyariyên xwe rabe. Ji ber ku tiştê ku li Tirkiyê dibe yanî di Rojhilata Navîn de tiştekî yanî pir tenê Hitler wisa kiriye, tenê Stalîn wisa kiriye, tenê dîktatorên navdar yên dinyayê wisa kirine. Ji ber ku tê xwestin rastî jî tê xwestin ku helwest li hember vê were nîşandan û civaka navnetewî bi giştî bêjî ji Tirkiyê re îdî bes e, ji olîgarşiya Erdogan re bes e û divê di Bakurê Kurdistanê de îdî pêvajoya aştiyê ya ku Rêber Ocalan dixwaze pêk were. Yanî em bi giştî wek jinên Efrîn, wek jinên Rojavayê Kurdistanê bi giştî di navbera me de û Bakurê Kurdistanê de tu carî sînor nehatiye naskirin. Ji ber ku em bi yek dilî, em bi yek rihî û bi yek felsefeyê em yanî hêza xwe nîşan didin. Berxwedaniya ku li Bakurê Kurdistanê tê kirin ji aliyê jinên Bakur ve ji berxwedaniya jinên di berxwedana serdemê li Efrînê de ne qut e. Berdewamiya wê ye zaten. Ji ber ku dijmin yek e. Dijmin bi xwe akp ye, dijmin bi xwe faşîzma Tirkiyê bi xwe ye. Ji bo wê jî faşîzma Tirkiyê li ku bê, wê berxwedaniya Kurdan li hemberê di heman helwestê de bê, di heman astê de bê. Ji bo wê tê xwestin ku yanî em wek jinên Efrîn em li hember vê dagirkeriyê, li hember vê qirkirina siyasî ya ku li Bakur em bi giştî bi yek helwestê bin. Dilê me li gel wan lê didê. Dilê wan jî li gel me dihat lêdan dema şerê Efrînê diqewimî. Jinên Bakurê Kurdistanê jinên pir bi hêz in. Pir zane ne, gihîştine wê astê ku rastî jî li hember dewletê hêzekî pir mezin nîşan didin. Yanî dayîk bi stranên xwe, bi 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 helwestên xwe, bi yanî polîs wan dixuşîne û dibê zîndanê û tu carî ji hêza xwe nayên berdan ji ber ku kezeba xwe, şervanên xwe dane vê vê şoreşê ku ev bi giştî şoreşekî yek e, yek şoreş e. Yanî em jinên Efrîn bi giştî em bi destekekî pir mezin bi Bakurê Kurdistanê re ne û çi ji milê me hat xwestin em amade ne ku em bikin.